Tiştek baş e. Em wesailê xwe ya alam hemiya bînin, çi ceraet bin, çi dîbin gelek baş in. Alam bin, wesailê alamê bi, ecîze bin. Mana ev tişorê ne. Tiştek gelekî baş e. Tiştek nû e. Saeta we xweş e. Ku karibin vê tiştê bikin saeta we xweş. Nêrîn yanî çi meselê ragihandinê de bi, çi li wed'ê çandî de bi, yê seqafî de bi. Yanî bi şekil am feyde ji rojava re û feyde ji her kesî re. Ez bijî belkî me'era di wextê were vekirin ez bijî gavek li pêş. Tiştekî baş e yanî ino îlam û gotî dengê dengê milata dengê gel e got wek gotî nisbiyên tiştek tewhud hebe tê de meselen dengek wek gotî welew serê sedî 50 jî wilo gotî teşabuh hebe munteleqekî gotî baş bê û hedefa wê ne nebîl bê tiştekî baş e gelek baş e yanî îlam îlam nîvê mujtema bi îlam milat pêş dikeve em dişeceyên vê tiştê yanî tiştek gelek baş û kêfa min tê seheta we xweş. Ev gelkî baş e xitweka yanî weke dibêjin ya pêşketinê ye û ji ber meseletê elanê û va tişta jî em hêvî dikin dewra radyoa hêvî zehf bileyzê û saeta we xweş be. Na tamam yani tiştek ewlê ki were çekirin ser xastin ser wê elam yani mesela ha ya elamê ne wek inu yek karê wan wek ti kara yani teaba wa mesela ne wek ewlê ew yani ez zehmet bînim ji wara inu bes felen karekê baş e û inşallah pêşketin û tiştek pêşkeftin pê bikevin inşallah. La ev xitwakî gelkî taze di wesailê elamê re û da hur bibe gelkî taze û em hêvî me xitwatê pêş pêş de jî xitwatê hese gavên taze bên avêtin. Yani tiştê vî rengî li cem me bi zehfî peyda bibin tişkî gelkî baş e û xaseten rojava de ku tiştê welê peyda bibin em gelkî pê kêfxweş in û em hêvî dikin berdewam bin yani ev tişt û ne ser mistewa in wela va mearada ser gelek umûrî dî hene em dixwazin nedwat û meared çê bibin ku miletê me jê fêr bibe û zane bibe tiştê gelkî baş in û em hêvî dikin berdewam be yani û serkeftinê ji we re dixwazin. Belê ez jî wekî hunermend bêguman yanî em gelek kêfxweş in gava tiştekî wisa em dibînin mered li ser wesailê elamê çêdibin bi taybet radyo û micelatê ku niha çêdibin lê mixabin hinkî dûrî hev in wekû daxwaza me ji van wesaila ku nêzîkî hev bibin yanî ne tenê meredek tenê çêbê yek û du sê çar ez bawer im wê netîceyek gelekî baş bidin xasten vê Vê rewşa niha ku Rojava tê re diborî em gelekî mihtacê hev in. Ez spasiya we dikim û spasiya Radyoa Hêvî FM dikim Hêvî FM dikim ku her car karê xwe bi rastî jî karekî baş gelekî dirabin. Spasiya we dikim. Tişek baş e. Miletê Kurdî ji xwe jî fêdî bike. Ev tişek ewel car ev çêbûye di xastin ser mistewayê Rojava. Hêviya me ew e ev tişt herê serî û kesê muxtes û paspor bikeve tê de vê tiştê pêk bînê û gavek baş e ji museqefa re ji xwendevana re û em tev lazim e em alîkar bin pê re ku ev tişt herê serî û saeta we xweş. Wala yanî ev pêşengeha alavên ragihandinê li bajêrê Dêrikê û nexasma radyoya Hêvî FM pê re bûye gavkî pîroz e û gavkî hêja ye ku xelk jî alavê ragihandinê ji nêzîk ve bibînin û nas bikin û bi rastî jî hinekî di va meselê ha de çalakiyê wilo zêde zêde nayêne kirin ji ber wilo jî Gavkî ez bêjim te degelî tê de heye, gavkî hêja ye. Em hêvî dikin ku cihê xwe li cem milet ev pêşengeh çê bikin. Spas.